Leyla dema te baş be, nobedariya gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Bendava Tişrînê di roja 56an de bi biryardariyê dewam dike. Vê sibehê jî dagirkeriya Tirkiyê derdora bendavê carekî din topbaran kir lê vîn û têkoşîna jinan li bendavê dewam dike. Çalakiyên xwe yê 8ê Adarê jî li wê derê li dar dixin. Em niha li helwestê jinan guhdar bikin. Belê dema te û dema hemî temaşevanên nûçe jin baş bê. Li vê derê li bendava Berxwedaniyê, li bendava Tişrînê ruxmî hemû êrîşên ku li derdora bendavê li ser bendavê bi xwe bedena bendavê pêk tên, ruxmî vê yekê bi sedan welatiyên bajarê Dêrikê berê xwe dane bendava Tişrînê, bendava Berxwedaniyê de ku ew jî tevlî şerê gelê şoreşgerî bibin da ku ew jî bendava Tişrînê ji dagirkeriya Tirk û çeteyên wê biparêzin. Li pişt min hejmarek ji jinên berxwedêr, jinên ku berê xwe dane bendava Tişrînê ku îsbat bikin ku ew jin him bi hêz in him jî dikarin ku li hemberî hemû cureyên ku dagirkeriya Tirk û çeteyên wê li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî pêk tîne û li hember bendava Tişrînê bi taybetî pêk tîne bi hêz in û dikarin li hember vê yekê bisekinin. Wekî ku hûn niha dibînin Dayik û jinên ku li vê derê amade ne nivîsek amade kirine bi xwe re anîne bendava Tişrînê ruxmî yanî derfetên kêm yê ku dest wan de heyî lê dixwastin ku bi vî şiklî 8î Adarê pîroz bikin ji xwe tenê çend roj in navber ma û 8î Adarê de heye li vê derê jinên Rojava jinên berxwedêr yê ku li bendava Tişrînê bi şiklekî cuda 8î Adarê pîroz dikin ji ber ku di nava berxwedaniyê de 8î Adarê pêşwazî dikin. Niha em ê berî xwe bidin jinên nobedar yê bendava Tişrînê ku em peyama wan derbarî nêzikbûna 8î Adarê him jî derbarî berxwedaniya ku li bendava Tişrînê pêk tê em nas bikin. Destpêkê em ji te nas bikin 8î Adarê nêz dibe peyama we destpêkê ji bo hemî jinên cîhanê çi ye? Berê em jî bi xêrhatina hevala hemiya dikin û em jî 8ê Adarê li berî her tiştî serokatî pîroz dikin, jinê kedkar pîroz dikin û şervanê me yê leşkera de pîroz dikin û em dibêjin înşallah 8ê Adarê bibe mizgîniya serokê me û em serokê xwe nêv xwe de azad bibin. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî. Em peyameke dijî guhdar bikin, em ji te jî nas bikin. Yanî him ji aliyekî berxwedanî, him ji aliyekî bi şêwazê ku dest we derdikeve, bi derfetên dest we heyî hûn 8î Adarê pîroz dikin. Em ji Dêrikê hatine vê derê bendava xwe biparêzin, kehreba xwe, ava xwe biparêzin û bi nêzîkbûna 8ê Adarê jî em destpêkê Serok Apo pîroz dikin û tevahî jinên ku îro çeperê şer de li ber xwe didin. Em li wan jî pîroz dikin û hêviya me ew e ku bi nêzîkbûna 8ê Adarê azadiya Serok be. Belê gelek spas. Em peyama te jî herî dawî bigirin. Belê em jî weke miletê Dêrikê em hatine vê derê ji bo parastina ava xwe û kehreba xwe bikin û em 8ê Adarê li gelê Kurd hemiyê pîroz dikin, li Serok Apo pîroz dikin, li YPG pîroz dikin û her bijî şevalerê. Belê gelek spas. Wekî ku we jî peyama jinên ji Dêrikê û Girgêlekê we guhdar kir, peyama wan e esasî hêviya wan e. Sereke ew e ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were û di 8î Adarê di vê mizgîniyê jiyan bikin ku Rêber Apo fîzîkî azad bûye. Her wiha ew 8î Adarê di nava tekoşîn û berxwedaniyê de wê pîroz bikin. Belê Leyla gelek spas ji bona beşdarbûna te.